Ev şole şolekî baw bapîr hezaran sal ev sinetê hebî. Bêyî ev sinete çênabît naqetiyêt. Piştî jî emrê min 12 sal û heta vê gavê evê şolê dest min da. Hedadî dewrê Dawîd pêxember silavê Xwedê li ser bît, Dawîd pêxember evî şolê kirî. Piştî jî li dû Dawîd pêxember ê geştiya dest baw bapîrêt me ev e hezaran sal e ev şoleyê dest me da. Zehmeta wî gelek quwet e, gelek bi hêlê mila ye bi Xwedê. Bes çi ye? Evê gavê sinet pîçek wekî tiştekî nabêjî bi sanahî keftî, bo bi sanahî ketiye li ber wî koserî, li ber wî sinetî don, gaz, ev tiştane ev xwe bi rejî şol dike, bi gazê şol dike, bi neftê şol dike. Ez bi vira çê dikem, pelagira çê dikem, dasê giyayê çê dikem, dasê darî çê dikem, gêsnê terektera çê dikeyn. Ey sinet li dinyayê hebît, quweta Xwedê pêxemberayê destê min de ez çê dikem. Tewirî hey 15 hezarê, bi 18 hezarê, 20 ayet hey, 25 ayet hey. Bivir yê hey bi seda, 120 a, bi 140 ayê hey. Ev xwe ne bivirên me wekî yê sînî me'mele dihawêne derê ne ev ev zextê zerbê mila em çê dikin tînîn fesala wê çê dikin. Ev arme navê min Xano. Ev e navê min Xano ye. Ev e jî guleke mana înşallah wekî gulê Mihemedî asinekî necahet û asinekî raêk eke ev asine raêk nebî ciwan nebît ez navê xwe lê nadam Xwedê. Ev xwe bivir zehmet in, da zehmet in. Gêsnî terekter ev qolê terekter ev zehmet heta çê dikin. Ev e qaîde wa li wêrê ev xwe çend şûl mestir e zehmettir e. Bo rexê bilê û çît bo rexê barzan û çît bo rexê çemankê û domîs û wekî tiştekî nabê bêgova û hewlêr û manayê wekî tiştekî nabê li hemû rexa tên bi wî şûlî dawa dikin bi xwe diben. Dê şûla me sixmera diçe hatiye xwarê. Taban Kurdistana me yê berday gundê çol bî hemî xwe li bajêr û mana wekî tiştekî nabê ser şarayê de heke vê gavê careke dî Kurdistana me biştew çiyay ew şole 10 car hindî dike dê quwettir kewît û alem dê bi xwe kirît. Payîza baş e, bihara jî baş e. Pa alem taban çît bo kolan û çît bo rezî.